Rojek ji rojên cîhanê sal bîstê sisyan 2013. Roj çûbû ava, şev bûbû tarî, dil giran bûm ji va canî. Ah ji derdê va dilî, ji sûd û kulah bi derî ketin her du bira. Ji min re anîn xebera tarî, ji va dilî ra kirin kelagirî. Girî li min selitî, hêztir ji çavan zûwa bû, gava gotin ji cîhanê birayê te çû. Ez westiyam kabû kuliyên min şikist, bi dengê qêrîna, ji şaneşînê dengê lûrîna. Ez xistim deryayê sûtê, tu carî nizanim avjeniyê. Ah ji sûta kezebê, ah ji dilê xemgîn, nînin peyv ji we ra bidin nasîn, hestên va kezeba bixwîn. Her tim dinalim, ji bo te hêztiran dibarînim, li ser gora te gulan diçînim. Êdî nema sebra min, ez bûm guçber, dûr ketim ji welat. Di va dilî de hezar wêneyên ji sûd, wêneyên ku tu sedem bû, ma çawa ji bîr bibe, çavên dayîka te yên bihêztir. Ah delal û ah ji cigerê ra ah, beraber ji gûrê, bêje ji malbetê ra û dagire valehiyê. Ez bawer dikim ji Xwedê, ku tu carî venagerê cîhanê. Lê ez nizanim çi bêjim, li felekê dilgiranim, hûn bi hestên min nizanin, de bixwînin van xêzan. Hîn bibin sûd ji ciger, çawa dibe pêtike ji agir. Dilûk dilûk dû dihelîne laşê mirov, Xwedê neke bi serê kûla, rahêje sûtê li ser xaka xa. Bizanibin ji min ez helbestvan, diweşînim ji we ra van xêzan. Ji hundirê dil derdikevin, hemû ji hestin wan baş bixwînin. Giran û hûn ê bizanibin rojaneyên min, hûn ê derbas bin hundirê dilê min.